Em li bo mitînga Çolemergê hatin wek heyeta Partiya Komûnîstî Kurdistan. Îşev em hatin Geverê. Ciyê ke em niha lê nin, tu li vî alî dinirî divên Çiyayê Spîrêzo û Çiyayê Morê. Ava deşta mezin ya Geverê ye, deşteka pir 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 mezin e. Va ku hûn dihûnin li hember me hîn berf e, hûn dizanin serê çiya, ew çiyayê navdar ê çiyayê qedîm ê Kurdistanê çiyayê Çîlo ye. Birazî divên beş zozanê Meydan Belek in vê hêlê. Seranser hetanî wê derê hîn serê wan berf de ye. Zozanê Meydan Belek in û navdar in li Kurdistanê. Em ê hatin wek selavekê bidin Apê Selîm. Paşê em ê wek heyeta Partiya Komûnîstê Kurdistanê herin mitînga Çolemergê. Îro bertekeke baş li Çolemergê li dijî qayim re pêk bînin. Gelê Kurdistanê, gelê Tirkiyê, gelê Çolemergê ew ê ji siyasetê re qewim re bêje na.